Karvedanên cîhana Îslamî li dijî bêrêziyên serokê Feransa hember kesayetiya pêxemberî silav Xwedê ser bin berdewam in. Mamostayên ayînî yên sinorê parêzgeha Duhokê jî di wotara ayîniyê de axiftinên serokê Feransa bi tundî şermizar kirin û bêhelwîstiya mezina berpirsên welatên Îslamî jî rexne kirin. El-Mu'tasim wextê wextê wî de jinkek ixsîr tibît û destê Romiya. Mu'tasim virê diket biştê min xelîfetil muslimîne îla kelbir Rom nefsê wexit da. Heke rîsala min geşte te wê jinkê berdeye ve. Heke ne ne berdeye ve di ceyşekî virê kem ewwilî wî lalî te û exîrê lalî min. Melîkê Rom wextê vê rîsalê vedixîn te ve mubaşereten ceyşekî gel yê jinik heraset jinkê ku bigeynne Bexda. Walla zelam bûn fi'len. Bes wextê me dînê xwe hêlay, wextê me rêka û rêbaza pêxemberî hêlay me gorî ger rêbazeka dî, em ê dibînîn ya çilê têt. Wextê me rêka pêxemberî gorî û dîf haşa bîne dîvelan ket wan Ewropiya reîset me ne em. Reîset bisilmana yêt mutemelliqet munafiqet ceban. Wextê welê hatîn, haşa welê hat evroke ku seyekê Feransa, haşa ku seyekê Feransa behsî pêxemberê me biket eleyhî selatu weselam. Sed heyf û mixabin evroke bo me Kurda. Wellahî em dê her zelîl bîn, em dê her şehmizar bîn, em dê her dumahiya xirab bîn dinyayê de hindî em dînê xwe bihêlîn. Hindî em minafiq bîn, hindî em pişta zalimî bigirîn. Eger Fransa bavê Fransa bû me çi kir bîtin eve dînê me ye. Belê me ji bîr kir demê rîfrandûmê û peywendiyê wî li gel serokê Iraqê em pişta vanê te ne gotê her tiştekî tu bi dijî Kurda bi kar bînî. Evrûke serkirdêd me kengî eve ji bîr kir? Wellahî hindî zirrê evrûke Viyana serokê Fransa û Fransa evrûke dilê însanê îmandar danîne. Û em evrûke pişta vaniya wan jî nakeyin. Ew ê çin bila wekî xwe biçin ne bi navê me biçin. Mamostayên ayînî egerê wan bêrêziyên hember pîroziyên Îslamê têne kirin, bo geşekirina Îslamê li welatên Ewropî û lawaziya dijminên wê vedigerînin. Ev û evrû kel Fransa bî bûye hûkarê hindê carekê bêjtin Îslam hat ezmê de û carekê taswîrê pêxemberî bihête çêkirin û bêjtin em rêzê lê nagirîn. Ew netîcê çi ye gelî birayet ezîz? Em bisulman Ve asa en tekrehu şey'en ve huve xeyrun lekum. Wextê rîdane ku husa rîd detin ve la tehinu ve la tehzenu ve entumul a'leun în kuntum mu'minîn. Mirovê bisulman çênabît êciz bibît. Zane eve dergeheke Îslam tê de ezîz bît. Gelê Xudan îmana. Wextê Macron vê tiştî dizanîtin ew dizanîtin kîrawiyat êşîtin. Ew zanîtin ew ê kêmasiyê didetin. Em dibêjine ey zalimê zordar. Çi hurriyet tu wêrê daye. Tu meşairêt milyarek û nîv bisulmana tu bişkênî. Zimnê we 6 milyon bisulmanêt Fransiyê li ser wê xakê dijîn. Ey zalimê zordar, tu nizanî gotinêt wekî te û emsalê te fitnêt mabeyna şuûba de peyda dikin û agirê îrhabê boş dikin ew agirê bîte sebeb bisulman û xeyrî bisulman bî xeyrî heq di nav wî agirî de dikelin. Rabbil Alemin emir diket. Mamostayên ayînî li Duhokê di gotarên xwe yên roja înî de behsa lawaziya serkirdên misilman kir ku bêhelwîst in. Lê di heman dem jî de misilman xwedan rûmet û xîret in û bêrêziyên hember pîroziyên îslamê qebûl nakin. Her dîsan serokê Fransa jî bi destên xwe welatê xwe tûşî agirekê mezin diket. Amed Brîfkanî, Kenala Osmaniyê Peyam, Duhok.